بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xudayê pir dilovanê dilovankar. والتين والزيتون. Xudê eb hejîrê û zeytînê sîndxwar û ew du berhemêt navdar in. وطور سينين. Û bi çiyayê Torê Sînayê sîndxwar ew ê Xudê li ser digel Mûsayê axiftî. وهذا البلد الأمين. Û bi vî bajêrê tena ji her tirsekê komeke he cihê İslam lê hatî sîndxwar. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Bi rastî me mirov di baştirîn reng de afirandiye. ثم رددناه أسفل سافلين. Paşî eger ew guhdariya Xwedê neket û dîkeftina pêxembera neket, em wî tizivrînîne ed agirî de. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Belê ew ê tu bawerî înayî û çakî kirîn xêreka mezin û bêvebirîn bi wan heye. فما يكذبك بعد بالدين. Ew çi tişt e berê te ey mirov û te dete hindê ku tu direwê pirrabûna piştî mirinê û cizadanê bikeyî, her çende delîl li ser şiyana Xwedê li ser wê çendê te aşkera ne. أليس الله بأحكم الحاكمين. Erê ma ew Xwedayê ev roje danayî da hukmî tê de di navbera xelkî de biket, mukumtirînê hakimanî ne, ed wan hemî tişta de yê wî afirandîn. Belê, erê vê cama ew xelkî dê hêlit bêy fermanekê li wan biket û cezayekî bû destnîşan biket.